دم باش خوندکارن هێژا ئیرۆ وانا me ji beşê sêyem wana sêyem li ser bandora hêmanên mirovî li ser aboriyê. Wek berî vê wana haj me bir wana me a duyem ew jî bandora a ebêjin xwezayî li ser aboriyê hebû. An halvêdekê devam dibêjin ew bandora mirovan li ser aboriyê hebe çawayê wê çilobe emên ha jore zelal bikin. Li vêdekê hêmanên li ser hilbirîna belavkirina mezaxtina û bandorin li vêdekê hêmanên mirovî ne. Hêmanên mirovî bi hêmanên xwezayî re em bêjin têkiliyek di navbera wan de heye. Ev têkilî di navbera hêmanên xwezayî û mirovan de heye. Ev têkiliya han jî xurt e, gelekî xurt e di navbera wan de. Di tabloya li jêr de em bêjin hêmanên mirovî yên ku em bêjin hêmanên hilbirînê û belavkirinê û mezaxtinê jî bandor dike. Li vê de hatiye dayîn û di nava vê de em bêjin bandorên çûnû hatinê jî hatine vekirin. An hal vê de kêlcem me sê beş hene avana hersî li ser hêmanên em bêjin goge hêmanên mirovan êgo bandoriya wan li ser hilbirînê heye, li ser belavkirinê heye, li ser mezaxtinê heye. Yek jê destpêkê anha hêmanên mirovî yê got bandora wan li ser hilbirînê heye. Çi ne? Yek jê destpêkê kombûna maldarî heye, bandora wê çavkaniyên hêzê kar bandoriya wê ser heye. Hêmanên xebatên çandiniyê jî heye. Li vêdekê pêşketinê teknolojî jî heye bandora wê û vêdekê bandorên pêşesaziya jî heye. An halvêdekê jî hêmanên mirovan bandora wê li ser belavkirinê jî heye ceme. Li vêdekê destpêkê yek ji wan teknîkên em bêjin bazirganiyan nûjen li ceme heye. Yek jê ragihandin heye, çûnû hatin heye li vêdekê çavkaniyên mirovî hene li vêdekê bandora taybetiyên cihwarbûnê jî heye. Li vê de ana hêmanên mirovî êgo bandora wan li ser mezaxtinê jî heye. Li vêdekê destpêkê em bêjin pêwîstiyên bingehîn hene li ceme. Pêwîstiyên wê bingehîn hene. Yek ji wan amûrên ragihandinên û danûstandinê jî heye û asta hatinê heye. Li vêdekê jî moda heye ceme. Li vêdekê jî pêşketinê teknolojî jî di hundirê van hêmanan de heye. An halvêdekê em derbasî beşê xwe dibin bandora çûnû hatinê. Bandora çûnû hatinê çawa ye û çi bandorê em bêjin lê dike. Li vêdekê yek ji bandorên herî giring e. Ên got em bêjin pêşketina hilbirîn û belavkirin û mezaxtinê di rolekê dilêze. Çûnû hatin hêmanên çûnû hatinê him li herêmê em bêjin him jî em bêjin li di navbera yani em bêjin di navbera deveran de li vêdekê bandor dibe. Li vêdekê heybereke xam em bêjin ji cihekî tê derxistin. Dema ji vî cihê tê derxistin dibin welatekî din ya dibin cihekî din li wêdekê çawa dikin bikar tînin. Li vêdekê wexta dema bikar tînin ev heybera xam tê çêkirin. Tê çêkirin mînak em jor bêjin wek pambo. Anha pambol kudekî gelekî piranî heye wek em bêjin mînak sûrî. Li sûrî pambo tê çandin li vêdekê tê derxistin û tê em bêjin firotin. Dema tê firotin ji bo çi tê firotin? Ji bo em bêjin cil û bergan jê çêkin ew jî tê firotin û tê derxistin û diçin welatin din. Vêdekê ana dema tê firotin jî aliyê bêjin bazirganiyên bihêz li vêdekê ji ber got pambo em bêjin tiştekî gelekî giring el ceme. Ji ber got mirov cil û bergê xwe jê çêdike û wekî de jî em bêjin gelek tir jê tên çêkirin ew jî dibe ew bêjin bazareke bihêz di hundirê bazaran de. Li vê de anha piştî me ev jî bidawî kir. Li ceme hêmanên mirovî li ser em bêjin xebatên aboriyê û bandora wê ev e. Hêman di navbera xebatan de jî û di rewşa a hevdûrûkirin jî li vêdekê em bêjin de heye. Li vêdekê jî li jêr em bêjin makîneyeke hevdûrûkirtin li vêdekê bêjin beramberî a van hêmanan de heye hatiye dayîn. Li vêdekê cihên got bi awayekî geştî çalakiyên lawrvaniyê jî û em bêjin çandiniyê jî li pêş ketine.
چاوا دەستپێکی لەوێدێکی ئانا یەک جێ خاڵەمەی ئەوڵ دەبێژە مالبات دەستپێکی ئەمبێژن ji bo pêwîstiyên xwe li vê dekê çi bikardîne çandiniyê bikardîne ji bo embêjin tîmarbûna xwe û xwarina xwe bikardîne. Xala me di dwa dibêje ji bo embêjin berhemên got di pêşesaziya de tê bikaranîn ew jî yek ji wan e. Xala me sêyem dibêje beşeke embêjin tehtayî dil vêdekê ji embêjin berhemên çandiniyê tên destxistin ji bo vê beşê jî embêjin amûrên teknolojiya jî yên embêjin pêşketinê derketine. Xala me çara dibêje dibê destpêkirina xebatên çandiniyê bazirganî û di sedemên pêşketinên şaxên pêşesaziyan de li vêdekê yên girêdayî embêjin çandiniyê hene. Xala me pênca dibêje gelek berhemên bi rêbazên nûjen jî û li vêdekê sazûmanên hatine çêkirin. Xala me a şeşa li vêdekê wek dibêje gelek berhemên bi rêbazên nûjen wek me got û sazûman hatine çêkirin di hilbirandinê de ev berhem bûne sedema girseya şîneyan û girêdayî vê mezaxtinê pir bûne. Xala me dawî dibêje kargehên çandiniyê mezin bûne û bi hilbirandinê de li vêdekê pêşketinên hatine dest xistin. Beramberî bazirganiya jî giringiya bi dest hatiye xistin li vêdekê ev bûyerên embêjin bandor li çandiniyê û embêjin mezaxtinê kiriye. An hal vêdekê wana me bi dawî dibe ev vê pirsê xwe yê nirxandinê çareser bikin. Pirsa me yekem dibêje dibe çi bandora hêmanên mirovî li ser hilbirînê heye. Li vêdekê an halbire xuyayê hêmanên mirovî bandora li ser hilbirînê yek jê kombûna maldarî çavkaniyên hêza kar xebatên çandiniyê pêşketinên teknolojiya û bandorên pêşesaziya. Ev bersiva a yekê. Pirsa me duyem bêje bandora hêmanên mirovî ya li ser xebatên aboriyê şirove bike. Ev vegan rûpella xwe yekem li vêdekê. Li vê de dibêje hêmanên got li ser hilbirînê û belavkirinê û mizaxtinê bandor dikin li vêdekê hêmanên mirovî ne. Hêmanên mirovî bi hêmanên xwezayî re di navbera wan de têkiliyeke xurt heye heya bandorê lê dike. An halvêdekê pirsa me sêyem dibêje çûnû hatin çawa li ser hilbirînê bandorê dike bi mînakekê diyar bike. Li vêdekê yek ji bandorên herî giringin ên got di pêşketina hilbirînê dike wek li vêdekê mînak embêjin heyberên xam. Heyberên xam wek me got mînak Pambo destpêkê dema ki tê çandin li vêdekê wek me got mînak li Sûrî tê çandin û li vêdekê tê firotin ji bo bazaran û ew jî ji bo cil û bergan tê çêkirin. An halvêdekê wana me bi dawî dibe û bimînin kêf û xweşiyê de.